Belê mijara Şingalê em berdewam dikin Komar ji ber ku mijarekî dilêş gelek hestiyar ji bo tevayiya Kurdan her çar parçeyên Kurdistanê taybet jî civata me yî Kurdê Êzidî. Em berdewam. Êş û êstaş berdewam in bi hoy PKK. Bêguman, bêguman yanî ev 9 sal derbas bûne ew êş û azar hîn jî berdewam dikin wekî te gotî. Bi hoy PKK. Belê. Em derbasî Krasnodar dibin temaşevanên hêja Serhad Kerîm fermandarê berê ê PKK jî ji Krasnodar mêvanê me ye mijarê em li gel berdewam dikin. Belê. بەڕێز سەرحەد کەریم سڵاوتان لێبێ ئەم کاتەتان باش. ئەو فەرماندەی پێشووی پەکەکە بوون و بریندار بوون لە شەڕی شنگال. ڕۆڵی پێشمەرگەی کوردستان چی بوو لە ڕزگارکردنی شنگال و ڕۆڵی پەکەکە چی بوو؟ ڕێز و سڵاو ji bo we، سڵاوê me ji bo gelê Kurd û Kurdistanê، taybet gelê me yê Êzdî, Êzdîxanê re. Bi rastî jî her însanek ku wî şerê de û wê êrîşê de, wê jenosîdê de jiyan dest da, ê ku şer kirin, şehîd ketin, bejna xwe derxandin tevî. Em bi xwe jî şer giran birîndar bûn. Niha rewşa wî çaxê bi rastî jî hêzek çawa bêjim hov, wehşî êrîşî ser Kurd û Kurdistanê şer tê de diçû û taybet jî qetliamek mezin, gewre li ser gelê Şengalê pêk hêt. Wê demê de 2014 salê bi rastî jî çiqas hêzên Kurdî hebûn pêk va mildana milet şerê kirin. Hember wê qetliam wê fermanê rawestiyan meydana milet. Ha rastiya kê ye em gelek dişopînin. Ez rastî bo we bêjim taybet taybetî kê ev nuşte derxist pêşmerge revînê ew berfiyê me ke bû berfî qenatê me TV de wan Stêr TV de wan qenat xebat dikir. Ew bi xwe jî xizmet kir dewleta Tirkiye merî nizam xizmetê Tirkiye Îranê de ye Avrupayê de ye nizam. Ne însanekî paqij. Kamera xwe girtibû dest bi rastî ez dibêjim tiştê ku ez hatim me dîtiye Belê. şerê de. Ew însanê kamera xwe girtibû destê xwe çend rojek bû şer giran bû. Sibehek zêdetir hefteyek zêdetir bû şer dewam dikir. Yanê vana niha ev nûçe kamera ve dikêşe gotina ser sosyal medya. Belê kek ser. Pêşmerge şer nekiriye ew nekiriye va hemû vana şerî nedîtiye. Şerî fehm nakin. Vana ew va qetlîama DAIŞ'ê nedîtiye malê xwe de rûniştine. Ti eleqeya Kurdayetiyê nîne, Êzdiyetê nîne bi Êzdîxanê jî nîne. Kekê Serhed, belê Kekê Serhed dixwazim ji te bipirsim, belê Kekê Serhed, nuh sal derbas bûne. PKK hîn jî li Şingalê ye û naxwaze ji Şingalê derbikeve. Yanî ajandeya ku PKK dixwaze li Şingalê bi cî bêne çi ye, çima PKK ji Şingalê dernakeve ku xelkê Şingalê bi xwe nikarin vegerine ser zeviyên xwe ji ber ji ber hebûna PKK. Rast e, niha ez ê bînim ziman de, niha ez ê bêm ser mesela PKK. Ez taybet niha ji bo ev însanê ku dipeyivin, diaxivin, wa Kurd û Kurdistanê reş dikin, naxwazin yekîtî Kurda çêbe wî dibêjim. Niha taybet li Şengalê 20% gelê Êzdî nemaye. Hemû revîne derket. Ê dinê jî ê ku çadira de ne, ê ku Herêma Kurdistanê jiyan dikin kes venagere. Ê ku we bi xwe jî dît salê bihorî hemû çûne Belarûsê dixwestin derbas bin. Yanî niha meselê pê meselê pê bikê. Ketiye wê rê de yanî nahêle tu pêşketin çi. Niha bala xwe bidinê ew salên bihorî li Hewlêrê çend hêz dewlet berav bû. Gotin ba Şengal ser Herêma Kurdistanê ve be. Na vana qebûl nakin. Yanî ev hêz berav bûn, dewlet berav bûn, ku bira ew çekdarên wê derê, ew komên wê derê derkevin, Şengal jî derbas ser Herêma Kurdistanê be. Wana gotine em ê bixine kanton. Yanî evna kanton çi ye? Parçekirin e. Bes kantona Efrînê, kantona Cîzrê, kantona Kobanê eva parçekirin e. Yanî vir de yanî pêwîst e gel tiştî fehm bike. Yanî ev çi parçekirin e? Kes vana ewna muşkile vir de ye. Na ewna ketine wê rê de min berê jî hîna ziman. Evana vîrûs in. Ev vîrûs in ne tenê Şengalê de. Ne tenê Rojavayê Kurdistanê, ne Herêma Kurdistanê de wan çûn çiya de, ne li Ewropa, ne ne tenê wê li Rûsya. Evna her derê bûne vîrûs mafya. Evna yek vana jî gotarî ew ê. Pêşmerge xwe pêşmerge nebiyana vana yek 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 gav jî nikarin bavêjin. Sîlahê xwe ba, çekê xwe ba, bi hêza xwe ba, qeweta xwe ba heta Kobanê jî hatin. Yanî vana qebûl nekin. Pêş Kobanê çima pêşmerge derxist? Belê. 500 pêşmerge bû, 500 pêşmerge bû derxist. Wa bixist. Wa hewqasî Kurd hez in, Kurdistanê diparêzin, Kurdistanê dixwazin. Bira 500 kes bixisana 5000. Belê teslîmê Tirka dike, teslîmê nîzama Sûriyê dike. Lê pêşmerge Belê Kurd çima navê Kurdistanê heye. Va alama pişt me heye. Vê jî qebûl nake. Ya dinya vî qebûl dike. Dinya yani înternetê Google va va alama Belê Kek Serhed Kerîm fermandarê berê pkk ji bajarê Krasnodarê Rûsyeyê li gel me bûy spas bo te. Spas bo we birêz Serhed.